Temaşevanên me em niha mêvandarê mamosteyê hêja û mezin Kazim Hisên Eseed nim. Rastê jî karekî gelekî baş ji bo kurdetiya xwe kirî. Ew bû hevalê wî gelek bû Musa Enter bû Seydayê em bêjin ciger û xwîn bûn gelek hevalê wî hebûn. Di sala 1952 ya de heya rojê îro bi vê temenê mezin jî ti cara newestiya ji bo kurdetiya xwe. Ev pirtûk li ser bîranînên xwe çêkirî. Pirtûka te 2023 te çap kir. 2023 me çap kir. Belê. Armanca te jê çi bû? Armanca me ji bo mewzûekî tarîxî ji bo cîlil qadim binere Kurd çi kirine me me xidmeta kurdayetiyê kirî Kurd di pê di pê di pêşerojê de jî cîlê qadim zanibin pêşiyê wana çi kirine çi kar kirine çi tav dîtine ew jî ew jî ew jî tiştên baştir bikin xweştir bikin hîn xweştir bikin ji me. Tiştê bi te derbas bûye, te hemî xistî pirtûk. Em ê vî dikî jî temaşevan her kes pirtûka te jî bixwîne. Tiştê mir derbas bûye hemî di di pirtûkê de yî. Avaya tiştê me yî aîlî jî tê de ne. Tiştê tarîxa me ya aîlî ji ku hatine me ew jî gotiye û û 900 û 1952 de em derketine derketine mesîre meş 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 me kirî em pênc hebûn. Me kurdayetî dikir ev pêş hebû. Tu kê ve bûn? Qaîda me tune bû li Qamişlî. Qaîda me tune bû ez bûm û Jegerxwîn bû û Şêx Mela Şêxmûsê Qerqatî û Mela Mela Remezanê Berzencî û Mela Şêxmûsê Şêxî. Em pêş heb bûn. Me kurdayetî dikir wê şexê kurdayetî kêm bû Jegerxwîn gelekî kitêbê digotin ser vî mewzûê wê şexê ehzab jî çênebûbûn yanî hîn ehzab çênebûbûn. Me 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 got ka em ê tişkî bikin, em ê metalîbê xwe, daxwazê xwe ji hikûmetê bikin. Cegerxwîn nivîsandibû metalîbê me tiştê me mewdû'ê siqafî û îctîmaî bidin me luxeta me. Ev metalîbê me bû. Dor 400 500 însanî bi dû me di em meşiyan çûn ser qayimqam. Em giyan nêzîkî nêzîkî serayê, seraya kevn. Em ga nêzîkî serayê em têkevnê dî Es'ed Hekîm hebû. Reîsê Reîsê muxaberata. Muxaberat wê çaxê tune bû. Jêr digot Mekteb-i Sanî. Muxaberat û emn-i siyasî û emn-il eskerî û emn-i dewlê tune bûn. Jêr digot Mekteb-i Sanî. Sanî. Mekteb-i Thanî. Reîsê Sûrê kî bû? Edîp Şeklî bû. Edîp Şeklî bû. Aniha. Ani qînab kiribû Edîp Şeklî bû. Belê. Ew wê çaxê di lêxistin hebû, girtin hebû me gelekî emela me jî di kurdayetiyê de me emela xwe qut nedikir. Em hêvîdar in bêtir bigihên hev. Ene kesê û PYD destê xwe bidin hev wê bêtir qewîn bibin, bêtir em ê kêfxwebijik bibin, em ê xwe bidin dora xwe. Di wexta me de me digot ya ez ya çêna bi tu. Ya ez ya çêna bi tu me şerê hev dikir. Ana em hêvî dikin ene kesê û PYD destê xwe bidin hev, te fêm kir wê wê di di dewletê alemê de jî wê kêfa wê wê bêtir em ê qewîn bibin, wê bêtir çi wê nirîna xwe bêtir li me bêtir alîkariya me bikin. Ê ê niha em gelekî kêfxweş in gi Mezlûm Evdê ana karkî pir hêjayî dike û ew û Barzanî jî şû hevdû dîtin, pevre mitefiq in emelik emelik me gelek çêbûyî înşela wê çêbibe.